Jiyanî ni'meteka geleka mezin e ya jîn û mirînê hekerê ku dû tê bigehin. Pêxemberî eleyhisselat weselam gelek gelek tewcîha zelama day ku bo jinkê xwe baş bin. El xutbetul weda, xutbet heccetul weda. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem demê sahabe şîret kirîn û bo sahaba axift, zimnê axiftina Pêxemberî eleyhisselat weselam çi gotî? Gotî fettequllaha fîn nisa. Feinnehunne indekum ewan la yemlikne li enfusihinne şey'a. Gelî zalama gotî teqwa Rabbê xwe bikin der heqê jinka. Jin dev hewe wekî em bêjîn yanî ya zeîf e ji pir rasiya çêbûy. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî ev jine li dev hewe çi destê danîne. La yemlikne li enfusihinne şey ebed zeîf in. Yanî evê jî kê mal baba xwe û hêla, xişk û birayê xwe hêla, mala xwe ewa tê de mazin boy hêla qesta te kir hey camêr, qesta te kir hey zalam yanî ev jî ke heşte diket. İden mastirîn tewcîh pêxemberî nêşe ummeta xwe da ku bo jî kit xwe baş bin. El xutbetul weda tu bizanî yanî xutba xatir xwest neye. Vê nesihetê qebîl bike û pelgire da heyata jîn û mîriyê pêk ve biçitin.